PDKS ofîsa xwe li Kobanê vekir. Em dê derbasê Kobanê bin bêguman vekirina ofîsa PDKS di proseyekî wisa de ku niha li Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe dê tê çaverê kirin ku Pêngaveke erênî ji alî platforma siyasî li Rojavayê Kurdistanê jî bê. Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha berpirsê rêxistina PDKS ya Kobanê ji Kobanê li gel min e dembaş kekê Elî her wiha pîrozbahiyên xwe digihênim bo vekirina ofîsa we kekê Elî. Giringiya vekirina ofîsa PDKS di demekî wisa de niha Kek Elî, giringiya wê çi ye ger destpêkê de wê ji te bipirsim. Bile Kek Cemal, di serî de silav û rêz ji bo hemî temaşevanên Kurdistan 24, her wiha silav û rêz ji bo karmendên Kurdistan 24 û hemî kesên ku li me guhdar in. Taybetmendiya vekirina Ofîsa Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye li Kobanî tê wê wateyê ku geşayê û hewayekî em xweş bikin ji bo diyaloga Kurdî, ji bo yekbûna yekrêziya mala Kurdî, her wiha ji bo ku em çêkin yanî geş û hewayekî çêkin ji bo ku civaka siyasî ya em bêjin zemînê siyasî li Kobanê xweş bikin. Partî Demokratî Kurdistan li Kobanê ne ne dûrê Kobanî ye. Partî Demokratî Kurdistan giraniyake dide Kobanî wekû ku Partî Demokratî Kurdistan ofîsê xwe li her deverekê hene. Me didî pêwîstiya mala Berzanî, ofîsa Berzaniyê Nemir ku li Kobanê hebe. Me ji girîngiya vê qonaxê me dît ku dibê ji gir yanî pêwîst e ofîs hebe, pêwîst e xelk vegere vê ofîsê. Ne her wiha me daniye ev ofîsa wê ji bo endam û kadirên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bine. Wê malekî hêmin bê ji bo her kurdekî dilsoz û wefadarê rêça kurdiyetê, rêça mafê gelê kurd. Me ji vê qonaxê û di vê wextê de me dîtiye ku girîng e ofîsa partî hebe ku em bîne ziman ku careke dîn em kurd di nav xwe de nakok in. Belkî nakokiyên kurdan, partiyên kurdan hene lê em ne dijminê hev din e. Em dikanin partî û ofîsên xwe bi dayîn û standinê, bi lihevhatinê em dikanin kurd vê qonaxê derbas bikin. Yanî careke dîn em tekeziyê dikin yanî yekrêziya mala kurd û hemiyê partiyên kurdan ku ofîsê xwe hebin, ku zimanê wan azad bê, ku rengê wan azad bê, ku sloganên wan û ku çalakiyên wan azad bin. Ew dikeve berjewendiya Kurdan di pêşerojê de, da ku em dikaribin di pêşeroja Sûrî de wekû miletekî li ser axa xwe dîrokî û em di destûrê Sûrî de mafê Kurdan biçespîn. Kekê Elî niha wekî ku li ser ekrana Kurdistan 24 jî xuya kir, xelkek zêde, hejmarek zêde ê ku di vekirina ofîsa PDKS'ê de beşdarî kirin. Pêşwaziya xelkê, xelkê Kobanê ji bo vekirina ofîsa we çi bû? Xelkê çawa pêşwazî kir Kekê Elî? Di rastiya we de yanî em gelek spasiya xelkê xuragirê kela berxwedanê Kobanê dikin. Ew kela, ew kela ku yanî hovên serdemê DAIŞ lê hate şikênandin. Ew Stenbola ku îro 6 milyon Kurdê Sûrî re Kobaniyê bûye manşêt e. Xelkê Kobanî beramber ofîsa vekirina ofîsa Partî Demokratî Kurdistan ti carî texsîr nekir bi hemî pêkhateyên xwe, bi kesên xwe serbixwe, bi kesên xwe yê civakî, bi civaka sivîl, bi partiyên siyasî, bi Encûmena Niştimanî ya Kurdî, her wiha zengînkirina vê jî ku şandekî Partî Demokratî Kurdistan bi amadebûna çar hevalên serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan ku ji Qamişlo beşdar bûn, Mamoste Ebdkerîm Muhemed, endamê Mekteb Siyasiya me, her wiha mesûlê yê Rêxistina Giştî, her wiha Mamoste Ebdurehman Ebtan endamê Komîta Navendî û Nafe Ebdallah, Kek Nafe Ebdallah endamê Komîta Navendî, ewna jî beşdar bûn, wan jî hêzek da me, enerjiyek da me. Lê lê xelkê Kobanê bi taybet yanî ez dikarim spasiya wan bikim, spasiya ew kesên yê yê diyarên Kobanê bikim, ti carî texsîr nekirin û ew cî hazirbûna wan û cî pençê wan diyar bû hîro li vekirina ofîsa Partî Demokratî Kurdistan wekû caran ku xelkê Kobanî wefadar bû ji rêbaza Berzanî re, ji mala Berzanî re careke dîn Kobaniyan ew wefadariya xwe dan nîşan beramber vekirina mala Berzanî careke dîn li Kobanî. Kekê Elî her wiha pêşwaziya Platforma Siyasî ya Rojavayê Kurdistanê ji bo vekirina ofîsa PDK Sel Kobanê çawa bû? Kek Elî min dixwest ez bizanibim ku sekna aliyên siyasî Rojavayê Kurdistanê bêgumanê ji derveyî PDKS'ê pêşwaziya wa ji bo vekirina ofîsa PDKS'ê çawa bû? Hemî aliyên siyasî ku li Kobanê beşdar in, Kek Cemal hemî beşdar bûn. Di serî de Partiya Pêşweriya Kurd ew jî beşdar bû bi gotina xwe, gotina xwe ya birayetî. Her wiha ew jî beşdar bû partiyên li derveyî encûmenê yê ku nêzîkî vê nêrînên encûmenê ne yanî em yek nêrînin hemî beşdar bûn. Encûmena Niştimaniya Kurdî hemî partiyên hundir Encûmena Niştimaniya Kurdî de ew jî beşdar bûbûn. Her wiha hemî fealiyatên ê mujtema beşdar bûbûn, yanî civaka sivîl beşdar bûbû, ew nifşên yê kevin yanî ew yan partîzanên Kobanê yê kevin kesek nemabû ku beşdar nebûbû, yanî kesên 80 salî de bigire ta vedgerê ciwanan û keçan jî hazir bûbûn. Yanî tê wê wateyê ku Partî Demokratî Kurdistan dilê xwe di dilê Kobaniyan de heye, cihê xwe di dilê Kobaniyan de heye ku partiyekî nêzîkî milet e ne dûrî milet. Kekê Elî min dixwest em derbasî pirsekî din bibin ku di van rojan de di raya giştî ya Kurd de ew babet gelekî tê tê li ser xeberdan ku asta diyaloga Kurdî-Kurdî ya yekrêziya Kurdî niha li Rojavayê Kurdistanê hinekî sist bûye. Niha tu derbasî Kobanî bû li Rojavayê Kurdistanê. Nirxandina te li ser wê yekê çi ye Kek Elî? Asta diyaloga Kurdî-Kurdî bi rastî lawaz bûye. Wekî PDKS nêzîkahiya we di vê proseyê de ji bo diyaloga Kurdî-Kurdî çi ye? Ême weko Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em sor in li ser vê projeyê. Ji bo me xeyarekî stratejî ye ne xeyarekî tektîkî ye. Em di wê de dibînîn tenê yanî Xelasbûna Kurdan di yek yekrêziya mala Kurdî de, di yekrêziya partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistan de ta dikanibin em vê qonaxê derbas bikin. Yanî ne tenê Encûmena Niştimanî ya Kurdî dikanê Kurdan bi rêve bibe li Cinêv û ne tenê rêveberiya ku heye li Rojavayê Kurdistan ew jî dikanin Kurdan bi rêve bibin. Ême wekû Partî Demokratî Kurdistan em dibêjin heya em vê qonaxê em derbas bikin dibê hemî aliyên Kurdî beşdar bibin. Di projeyekî projeyekî kurdî de ku hemî baweriya xwe pê bînin, yanî kesek di bin darê zorê de derbas nebe wê projeyê, em bawer in wekû Encûmena Nîştimanî ya Kurdî ku wê diyaloga me dî de ji nû de dest pê bike, piştî ew guherandinê li Amerîka çêbûne, raî li Amerîkî ê ku hinekî de dît we piştî întîxabatê Amerîkî hinekî belkî li wir hinekî hate sekinandin, lê ez bawer im nûnerê wan ê taybet hatiye destnîşankirin û di demê pêş de wê diyalog dîsa dest pê bike. Me di qonaxê baş birîne ji daynûstandinan. Maye qonaxa sisiyan bi alîkariya dewletekî wekû Amrêka, dewletekî ku rola xwe di Sûriyê de heye, dikanê me her du terefan, me dikanê her du aliyan li ser projeyekî ez bawer im bi cî bînê wekû ku projeyê di salên du heştan de li Başûrî Kurdistan di neqeba Partî Demokratî Kurdistanê Iraq û Yeketî Nîştimanî Kurdistan de dikanin wî rolî bilîzin. Di baweriya me de jî wekû Encûmena Nîştimanî ya Kurdî, wekû Partî Demokratî Kurdistan tenê yekrêziya mala Kurdî, Kurdan ji metirsiyên derdorê me derdixe. Ew gefên li ser deverê Kurdî hene, xelasiya me tenê yekrêzî û yekhelwestiya mala Kurdî ye. Spas Kekê Elî Îbrahîm, endamê Komîteya Navendî ya PDKS û berpirsê rêxistina PDKS ya.